tutumumuzu ortaya koymak için bir açıklama yapmaya geldik. Huzurunuzda açıklamamızı yapıyoruz. Em serbange berapu hatun videre daxuyani xobudun. Em anha jibo nizikati xo Diyarbakır daxuyani dedin. Halkımıza ve kamuoyuna demokratik değişim ve dönüşüm sürecine ivme kazandırmak üzere oluşan Barış ve Demokratik Toplum grubu olarak burada bulunan ve tarihi demokratik eylemimize tanıklık eden herkesi saygıyla selamlıyoruz. Kürt varlığına yönelik inkar ve imha amaçlı saldırılara karşı savaşmak amacıyla farklı tarihlerde PKK'ya katılmış ve silah kuşanıp farklı bölgelerde mücadele etmiş biz kadın ve erkek özgürlük savaşçıları bugün buraya Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 19 Haziran 2025 günü açıklamasında dile getirdiği çağrıya cevap olarak gelmiş bulunmaktayız. Gelişimiz aynı zamanda Önder Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat 2025 günü açıkladığı Barış ve Demokratik Toplum çağrısı 5-7 Mayıs günlerinde yapılan PKK 12. Kongre kararları temelindedir. Barış ve demokratik toplum sürecinin pratik başarısı için bir iyi niyet ve kararlılık adımı olarak ve bundan sonra özgürlük, demokrasi ve sosyalizm mücadelemizi demokratik siyaset ve hukuk yöntemiyle yürütmek amacıyla ve demokratik entegrasyon yasalarının çıkarılması temelinde sizlerin huzurunda silahlarımızı özgür irademizle imha ediyoruz. Attığımız bu adımın başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm halkımıza, Türkiye ve Orta Doğu halklarına ve tüm insanlığa hayırlı olmasını, barış ve özgürlük getirmesini diliyoruz. Önder Abdullah Öcalan'ın silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum ifadesine yürekten katılıyor ve bu tarihi ilkenin gereğini yerine getiriyor olmaktan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Biliyoruz, şimdiye kadar hiçbir şey kolay, bedelsiz ve mücadelesiz olmadı. Tersine her şey her gün ağır bedeller ödeyerek ve dişle tırnakla mücadele ederek kazanıldı. Elbette bundan sonrası da zorlu bir mücadeleyle olacak. Bu gerçeği çok iyi biliyor, bu temelde yeni başarılar ve demokratik kazanımlar elde etmek üzere Önder Abdullah Öcalan'ın fikir ve paradigmasına yürekten inanıyor, kendimize ve yoldaşlar topluluğu olarak kolektif gücümüze güveniyoruz. Dünyada faşist baskı ve sömürünün arttığı, bölgemiz Orta Doğu'nun kan gölüne döndüğü ve halkımızın barış içinde özgür, eşit ve demokratik bir yaşama her zamankinden daha fazla ihtiyacının olduğu bu ortamda attığımız bu tarihi adımın büyük önemini, doğruluğunu ve aciliyetini görüyor ve hissediyoruz. Umuyoruz ki herkes, kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler, sosyalist ve demokratik güçler, tüm halklar ve insanlık da attığımız bu barış ve demokrasi adımının tarihi değerini görür, anlar ve takdir eder. Bunlar temelinde halkımızın yaşadığı acının sorumlusu olan tüm bölgesel ve küresel güçleri, halkımızın son derece meşru ve demokratik ulusal haklarına saygı göstermeye, barış ve demokratik çözüm sürecine destek vermeye davet ediyoruz. Başta kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler olmak üzere tüm halkları, demokratik ve sosyalist güçleri, aydın, yazar, akademisyen, hukukçu, sanatçı ve siyasetçileri attığımız bu tarihi adımı doğru anlayarak bizimle, halkımızla dayanışmaya çağırıyoruz. Yine Önder Abdullah Öcalan'ın
fiziki özgürlüğü ve Kürt sorunun demokratik siyasi çözümü için daha aktif mücadele etmeye, küresel düzeyde demokratik sosyalist enternasyonal mücadeleyi ve dayanışmayı geliştirip güçlendirmeye çağırıyoruz. Halkımızı ve tüm siyasi güçlerini, yaşadığımız tarihi sürecin özelliklerini ve Önder Apo'nun geliştirdiği barış ve demokratik toplum sürecini doğru anlayarak her alandaki eğitsel, örgütsel, eylemsel görevleri başarıyla yerine getirmeye, demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürü son bulacak, özgürlük ve dayanışma kazanacaktır. Barış ve demokratik toplum süreci mutlaka başarıya ulaşacaktır. 11 Temmuz 2025 Barış ve Demokratik Toplum Grubu. Şimdi açıklamamızın Kürtçesini Behzat Çerçel arkadaş okuyacak. Jibu geleme oraya geçti. Liser nave gruba açtı civaka demokratik ya jibuku lezeb de pevajue gohortun ve gohortunun demokratik hati avakirin herkese kulü ver amade o şahiye da çelekyame diroki demokratik dikin bir rezdari slav dikin. Em vek şervanın azadiye jenomer yenku dirokan cudada tebli pekeki boyu lehember politikayın inkar imha çekrakiri şer meşandi lecehin cuda tekoşin meşandi jibo bersif bidin banga rebere gele Kurt Abdullah Öcalan 19 Haziran 2020 iro hatine vir hatinamaya vir heman demeda liser esası banga aşiti civaka demokratik ya reber Abdullah Öcalan diroka 27 Şubat 2025 beryaren kongra PKK danzdemin ya diroka 5 hafte golan edaya. Jibo serkeftina pratik ya pevajuy açtiya civaka demokratik vekya nişaneyeke niyata başu biryardari jibo ko tekoşina azadi demokrasi sosyalizma jivir şunda berebaza siyaseta demokratik hukuk epimeşinin ser esası derxistina kanunun entegrasyona demokratik em de huzura ve da bi irada xoya azad çekin xo imha dikin. Hevi dikin ku ev gava ku em davejin de seri da jin u ciwan ji bo hemû gelê me gelê Türkiye rojlata navîn tevayê mirovaviyê pîroz be. Bi xwe ra aşitî û azadî bîne. Em ji dil û can tevlî gotina Rêber Abdullah Öcalan ya ku ez ne biçekî bi hêza siyaseta aşitî civaka bawer dikem ku davetê pek anîna rêgezê dikim. Dibînim şênazî rûmetekî mezin ya pek anîna vê rêgezê dîrokî jiyan dikim. Em baş dizanin ku heta niha tut tişt bihesanî, bê berdel, bê tekoşîn pek nehat. Berwa jî wê her tişt rojane bi dayîna berdalên giran tekoşînekî bi xwîn û can hat destxistin. Bêguman ji vir şûnda ve tekoşîna dijwar hebe. Em vê rastiyê pir baş dizanin. Li ser vî esasî ji bo ku serkeftin û destkeftiyên demokratik ên nû dest bixin em bi dil û can fikr û paradigma Rêber Abdullah Öcalan bawer dikin bi warî da bi hêza xwe hêza kolektif ya rêhevalîtî bawer dikin. Di rewşa ku cîhanê da faşîzm tondî mêtingerî zêde dibe rojhilata navîn dibe gola xwînê pêwîstiya gelê me ji her demê zêdetir bi jiyanekî aştiyane azad û demokratîk heye. Em giringî rastî û lezgîniyê vê gava dîrokî da dibînin wê hîz dikin. Baweriya me ew e ku herkes jin û ciwan karker û ketkar hêzên sosyalîst demokratik hemû gelê mirovahî ji nirxê vê gavê meya aştî û demokrasiyê bibînin fam bikin takdîr bikin. Li ser van bingehan em hemû hêzên heremê û cîhanê ên ku bûne sebebê êşa gelê me
daveti rezgirtina mafên rewa û demokratîk yên neteweyî gelê me piştgiriya pêvajoya çareserî û aşitî demokratîk dikin. Di serî da jin û ciwan, karker û ketkar, em bang li hemû gel hêzên sosyalîst demokratîk, rewşenbîr, nivîskar, akademisyen, hukuknas, hunermend û siyasetmedaran dikin ku vê gava me ya dîrokî da rastvan bikin, piştewaniya me gelê me bikin. Her wiha ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan, çareseriya demokratîk pirsgirêka Kurd, em banga têkoşînekî çalek bi hêzkirina piştgiriya demokratîk, sosyalîst û internasyonalîst ya asta cîhanê dikin. Her wiha em bang li gelê xwe hemû hêzên siyasî dikin ku taybetmendiyên pêvajoya dîrokî ya em tê da pêvajoya aşitî civaka demokratîk ya rêbera pû pêşxistî rastvan bikin. Her qadê da erk û berpirsiyariyê xwe perwerdeyî, rêxistinî, çalekî, avayekî serkeftî pêk bînin, jiyana demokratîk pêş bikin. Zulm û mêtingerî wê dawî bibe, azadî û piştgirî wê ser bikeve. Pêvajoya aşitî û civaka demokratîk teqez wê bigîje serkeftinê. 11 Tîrmeh 2025 Gruba Aşitî û Civaka Demokratîk. Belê gudarên hêja me daxuyanî hem bi Kurdî hem bi Tirkî me gelek serê sibê ve dema ku daxuyanî hatayên me her serê saetê me were parve kir. Me xwestem dîsa hem Kurdî hem Tirkî bi were parve bikin. Elbette me di demên pêş de me dîsa dubare li ser van daxuyaniyan bisekinin û nîqaş bikin. Sih gerilayên di demên cuda de beşdarî refên têkoşîna azadiyê bûne di merasima çekdanînê de bûn. Sicilên gerilayên beşdarî merasîmê bîne wihane em dixwazin bi were parve bikin. Ji bo wê me komîser hev kir. Em gihîştin navên sih gerilayên Kurdistanê ku çekên xwe şewitandin. Belê pêşiyê hevseroka konserê veber a KCK Besê Hozat nav Hülya Oran bi nasnav Besê Hozat navê dayîk Geyîk navê bav Orhan li Dêrsimê ji dayîk bûye. Di sala 1994 da de tevlî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bûye. Nedim Seven bi nasnav Behzat Çarçel navê dayîk Rahîme navê bav Alî li Colê Mergê ji dayîk bûye. Di sala 1990 de tevlî PKK bûye. Sisê Esma Ayaz bi nasnav Têkoşîn Ozan navê dayîk Fahriye navê bav Sabrî li Midyatê ji dayîk bûye. Di sala 1992 de tevlî PKK bûye. Tekin Muş bi nasnav Mehmet Demirer navê dayîk Perizade navê bav Cemşît li Mûşê ji dayîk bûye. Sala 1989 de tevlî PKK bûye. Jinda Mardin Fatime Yıldırım bi nasnav Jinda Mardin navê dayîk Halime navê bav Hüseyin li Edenê ji dayîk bûye. Di sala 1993 de tevlî PKK bûye. Adil Daşkın bi nasnav Şiyar Dersim navê dayîk Dilîf navê bav Hüseyin ji Dêrsimê ya. Di sala 1998 de tevlî PKK bûye. Heft Besime Gürarslan bi nasnav Irmak Ladin Diren navê dayîk Hatice navê bav Hasan Haydar ji Elbistanê di sala 2001 de tevlî PKK bûye. Mustafa Çakır bi nasnav Faik Baran navê dayîk Zeliha navê bav Bercest ji Riha Sürüce'ye 2011 de tevlî PKK bûye. Ethem Kılıç bi nasnav Serdar Bawer navê dayîk Vesile navê bav Adil ji Amed Ferqineye 2012 de tevlî PKK bûye. De Özcan Ceyhan bi nasnav Adil Nefel navê dayîk Suniye navê bav Muhacir ji wan Ercişê di sala 2008 de tevlî PKK bûye. Yazde Hüseyin Nas bi nasnav Xebat Penaber navê dayîk Besna navê bav Ali
ji Sêrtê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. Mizgîn Sönmez bi nasnav Canda Mizgîn. Navê dayîk Sevê, navê bav Ramazan Abdullah. Ji Şirnexê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. Ronahî Erol bi nasnav Lîlav Azadî. Navê dayîk Heybet, navê bav Cevdet. Ji Waneyê 2015 de tevlî PKK bûye. Keziban Sekmen bi nasnav Zemyan Deniz. Navê dayîk Zahide, navê bav Mehmet. Ji wan Ercişê di sala 2013 de tevlî PKK bûye. 15 Kıymet Korkmaz bi nasnav Axin Zana. Navê dayîk Fatma, navê bav Süleyman. Ji Bitlis Xizaneyê di sala 2015 de tevlî PKK bûye. 16 Zeynep Öz bi nasnav Beritan Botan. Navê dayîk Elif, navê bav İbrahim. Ji Cizra Botayê di sala 2013 de tevlî PKK bûye. Şerife Tekin bi nasnav Dirjin Ruken. Navê dayîk Hediye, navê bav Mehmet. Ji Şirnex Hezexeyê di sala 2015 de tevlî PKK bûye. 18 Axin Toprak bi nasnav Canfeda Bahos. Navê dayîk Emine, navê bav Eşref. Ji Amedê 2010 de tevlî PKK bûye. Hakan Aydın bi nasnav Bawer Ronahî. Navê dayîk Gülizar, navê bav Rıza. Ji Mûşeyê di sala 2012 de tevlî PKK bûye. Tacdîn Işık bi nasnav Mehdi Akif. Navê dayîk Kumru, navê bav Mirza. Ji Waneyê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. Ergin Tan bi nasnav Hamza Botan. Navê dayîk Hayifhan, navê bav Abdulhakim. Ji Waneyê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. 21 Serkan Özgen bi nasnav Alişer Koçgirî. Navê dayîk Sırma, navê bav Sabri. Ji Sêwaseyê di sala 1909 de tevlî PKK bûye. Fırat İşleyen bi nasnav Ahmet Sipan. Navê dayîk Sereyî, navê bav Muştak. Ji Waneyê 2014 de tevlî PKK bûye. 24 Erol Daşdelen bi nasnav Bawer Cilo. Navê dayîk Gülten, navê bav Adil. Ji Colemêrgeyê di 2019 de tevlî PKK bûye. İzzettin Ersoy bi nasnav Kendal Agit. Navê dayîk Şerife, navê bav Hasan. Ji Şirnexeyê di sala 2013 de tevlî PKK bûye. 26 Yeşim Yalçıntaş bi nasnav Hevi Özalp. Navê dayîk Gülistan, navê bav Kazım. Ji Waneyê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. 27 Arya Tokay bi nasnav Aryin Hebun. Navê dayîk Vesile, navê bav Rezan. Ji Nusêybineyê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. 28 Bahar Delici bi nasnav Azime Çiya. Navê dayîk Azime, navê bav Rifat. Ji Mûşeyê di sala 2014 de tevlî PKK bûye. 29 Şinda Oyunlu bi nasnav Biji Sterk Ahmet. Navê dayîk Dilber Zengin, navê bav Mehmet. Ji Ahmet Liceyê di sala 2020 de tevlî PKK bûye. Herî Davî Sih. Emine Ekin bi nasnav Bengin Ronahî. Navê dayîk Devran, navê bav Mehmet. Ji Amedê di sala 2024 de tevlî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bûye. Gelek goderên hêca gelek daxuyanî jî hene Bahçeli
Devlet Bahçeli daxuyani ekta dibêje rêberê damezînerê PKK soza xwe bi cih anî têkildarî helwesta Girlayên Azadiya Kurdistanê ya ji bo çareseriya demokratîk li Tirkiyeyê gelek partiyan daxuyanî da. Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli piştî merasima şewitandina çekan daxuyanê ewl da. Daxuyaniya Bahçeli wiha ye weke ku di vîdeoyê Dawîdê jî tê fêmkirin rêberê damezînerê PKK soza xwe bi cih anîye li pişt taahhüdûta xwe sekiniye gefên kurewî û herêmî di dema xwe de dîtiye. Dem Partî jî bi siyaseteke berpirsiyar tevgeriya bi gotinan bi hevsengî û cih da nîşan daye ku li cem biratiya hezar saliye. Derdorên ku hewl didin provokasyonan zindî bihêlin ketin pêşpîrka îstîsmar, îftira û înkarê. Li hemberî vê rewşa aştî û huzurê xeyalên wan têk çûye. Heqet jî ji hêla Tirkiyeyê me herêmê ve û rojên pir giring û fedakar tên jîn. Ev geşedan ava dibe û dilê me dikin û wijdanê me rihet dikin. Cigîrê Serokê Giştî û berdevke AKP Ömer Çelik ji têkildarî merasima şewitandina çekan peyam da. Ömer Çelik diyar dike ku gava yekemîn pêk hatiye serdanên Dem Partiyên ji bo partiyên din ji bo pêvajiyê Sûdê werdaye. Ji bo pêvajiyê beşdariya îradeya meclîsê û ya partiyên din dê şember be. Konaxa ku pêvajo gihîştiye ji bo armancê kritik bû bi vê gavê konaxa kritik hatiye derbas kirin. Ji ev pêvajiyê bigîjin armanca xwe hişyariya li dijî hemû cûrên provokasyonan didome. Belêgodarên hêja di cîhanê de ev roj çawa hatiye dîtin me ji bo ve tomar kir merasima çekdarina ya koma aştî û civaka demokratîk di medya cîhanî de jî dengek mezin veda. Rojnameyê Le Monde nûçeya li ser merasima koma aştî û civaka demokratîk a ji bo çekşewitandinê bi vê manşetê belav kir. Li Iraqê şervanên PKK ku li dijî dewleta Tirk çil salin şer dikin çekdanîn. Ji şervanên Partiya Karkerên Kurdistanê bi merasimeke çekên xwe şewitandin. Merasim li cihekî 5 kilometre nêzî bajarê Silêmaniyê herêma Xweser a Kurdistanê li Bakurê Iraqê bû. Raydarên hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tevlî pêvajoya amadekirina merasimê bûn. Rojnameyê Derniyer ör nûçeya xwe ya derbarê merasimê şewitandina çekan bi vê manşetê belav kir. Bi merasimeke li Iraqê şervanên pêşiyên Kurd ên PKK çekên wê şewitandin. Merasim li şikefta Cisana ku 5 kilometre dûrî bajarê Silêmaniyê hatiye lidarxistin. Ev şikev di dîroka Kurdan de xwedî çiyekî giring e yek ji rojnameyên pêşî yên dema şer berî nêzî 7 salan li vir hatiye çapkirin. Malpera Radyoya Fransaya navneteweyî Radyoya Fransa internasyonal nûçe bi vî manşetê parve kir. Li dema seremoniyeke li Iraqê şervanên Kurd ên PKK dest bi pêvajoya bêçekbûnê kirine. Ji şervanên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ku li dijî dewleta Tirk şer dikirin bi vê merasimê dawî li şerê 40 salî anî. Raydarên Tirk jî ev gava PKK bi kêxweşî pêşwazî kirin. Li gorî rojnameya AFP ji sih gerilayên ku çekên xwe şewitandin 4 ji wan fermandar bûn. Malpera Doçentofung Deutschlandfunk jî nûçeya şewitandina çekan a koma aştî û civaka demokratîk bi van gotinan belav kir. Şervanên PKK çekên xwe datînin. Şervanên pêşiyên PKK ya Kurd li Bakurê Iraqê çekên xwe radestkirin. Di dema merasimê de ku li nêzî bajarê Silêmaniyê pêk hat sih şervanên ku gelek ji wan fermandar bûn çekên xwe şewitandin. Ev merasim weke qonaxeke sembolîk lê girîng a dawiyanîna li şerê demdirêj ê PKK û dewleta Tirk tê nirxandin. Malpera televizyona îronev jî di beşa xwe ya Tirkî de nûçe bi vê manşetê ragihand. Koma pêşiya PKK çek danî. Malper di nûçeyê de dîrok
çeya pevajuya davi jî bi Kurtî ve dibêje û dibêje li ser banga lîderê PKK Abdullah Öcalan tevgera PKK daviyê tîne li stratejiya xwe ya şerê rizgariya neteweyî. Îro ners van gotinên koma aştî û civaka demokratîk jî minxêz kir. Ji niha û şûn ve em ê têkoşîna xwe ya ji bo azadî, demokrasî û sosyalîzmê bi rêbazên siyasî û hukukî li ser bingeha hukukên entegrasyona demokratîk bimeşînin. Ajansa Alman Deutsche Welle şewitandina çekan a koma gerîla weke teslîmkirina çekan penase kir û nûçeya li ser mijarê bi vê manşetê belav kir. Şervanên PKK bi merasîmeke dest bi radestkirina çekan kir. Çekdanîn li bajarê Silêmaniyê pêk hat û komê bi vî awayî dawî li anî li têkoşîna 40 salan a çekdariya li Tirkiyê. Heman ajansa Alman di beşa xwe ya Tirkî de jî nûçeya têkildarî çekşewitandina koma gerîla de bi vê manşetê ragihand. Ji bo Tirkiye roja dîrokê PKK çekên xwe şewitandin. Ajans destşandikek û PKK li ser banga lîderê PKK Abdullah Öcalan têkoşîna xwe ya çekdarî ku nêzî 50 salin li dijî dewleta Tirk di domand bi merasîmeke sembolîk a çekdanînê bi dawî kir. Malpera televizyona France 24 jî nûçe têkildarî çekdanine koma PKK bi vê manşetê derxist pêş. Şervanên PKK weke îşareta noxteya werçarxeke bêveger çekên xwe danîn. Malpera televizyona BBC'ye jî di beşa xwe ya Tirkî de merasîma koma gerilayan bi vê manşetê belav kir. PKK çekan daniye û dibêje em bi vîna xwe ya azad çekên xwe îmha dikin. PKK diyar kir ku ev di çarşoya banga lîderê PKK Abdullah Öcalan û Aştî û Civaka Demokratîk de dest bi danîna çekan dikin. Belêgudarên hêja di nava rojê de çi derketine pêş, kîjan manşet derketine pêş, elbet gelek daxuyanî jî hene yê demê pêş de jî yê hebin em ê wana jî em ê komîser hev bikin ji bo ve em ê ragihînin lêbele îro em hatin dawiya nûçeyên xwe em ê bi nûçeyên Stêrk TV em ê berdewam bikin. îro weşanê me li vir diqede heta sibê bi menên xweşiyê de dem baş.